Li gorî hin nêzikahî û şexsiyetan, ol û baweriya gerdûnî û tekane dînê hemû mirovahiyê ev e, eşq, hez, evîndarî û hezkirin. Di her zimanekî de jî heman hest bi hevok û sîmgeyên cihê xwe dide der. Weke ku di kurdî de xwe bi sêva mixêkrêj dide der. Ew sêvek kevneşopiyekî dîrokî ye li nav Kurda da û bi taybet jî li hênek Herêmê Kurdistanê. Lê mixabin wekî gelek nerîtên dinî Kurda jî wekî kevneşopiyên dinî Kurda hatiye ji bîr kirin. Û min salî 99 carê yeka min ew sêv ji diya xwe girt. Yanî gavê ku ez ji diya xwe xeydî bûm ji bo aştî Diya min ji min re çêkir û pir balkêş hat. Min naverokî vî lêkolîn kir, piştra min pirs kir ji diya xwe wekî din û min dît yanî potansiyelê ku backgroundekî wî gelekî xurt heye. Ev keç û xort û kalemêr û jin bi boneya Roja Valentînê gihîştine hev û kevneşopiyeke Kurdan ya sedan sal nûjen dikin. Sêva mixêkrêj amade dikin Da ku her yek ji wan wê bide dildar û hezkiriyek xwe. Bes li cem me li bakur min nebihîstiye, nedîtiye, nuhe dibînim û nuhe dibihîsim û nuhe çê dikim. Wina kerdiş da weştimişi hemeyê xo ra qise vanê. Ey ney ser sono emeg werdo da weştimişi. Komek ciwanên Kurd ya bi navê Çalak Event bi boneya vê roja taybet li Stenbolê ev salon ji bo vê bernameya taybet amade kir. Ên ku bi saya medya civakî jê hayîdar bûn jî berê xwe dan vir û bi saetan mixêk li sêvên xwe çandin. Viya ji bo xwe re çitmenê ji bo kesê re çênakim. Ev ê zî ez berikî de nizanbûm do hîn bûm tişkê we heye. Bo 150 sal tişkê we heye ama em ê no hîn dibin ji ber ku em asîmîle bûne li Tirkiyê. Na min nebihîstibû li vê derê ez hîn bûm. Yanî hevalê me bakire me. Yanî berî niha min jî nebihîstibû. Bernameya ku weke workshopekê ji alî hunermend Seyvan Seedîn ve hate birêvebirin, bi stranên dengbêj Mihemedê Beyro jî rengê xwe yê kurdî sosrettir kir. Romantîzma kurdî digel şerê li parçeyekî Kurdistanê li vê metropola biyanî bi dilê ciwanên kurd de herikî. Di her ziman û çandekê de hez û evînê rêbaz û îşaretek ji xwe re diye da ku bi saya wê bigihîje muxatabên xwe. Di ferhenga kurdî de jî evînê sêva mixêkreşê ji xwe re weke rêbazekê hilbijartiye da ku ew jî xwe bigihîne muxatabên xwe û bêhna wê jî sedsalan berdewam bike. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.